Je m'appelle Pauline Tucoulé, j'ai 29 ans. ناوی من پولین تیکولیه از 29 سالم ولاتی فرانسه اف چندین سالن لهریم کردستان از مجیلی درس کرنا بحثه که دکترای ما لسر خواندن سینما لسر فیلمین کردی. توی جنوا من لسر فیلمین کردی هر لسال 1968 حیانها و بدرس کرنا وی بابتی میراتی که خربکری لسر سینما یا فیلمین کردی چه دبه. حیانها زیده تری 700 فیلمین کردی من هجماردینه. بێگومان جۆرێن جودا جودا یەن فیلمان دناودا هەنە هەر وسا ئەف کورتە فیلم و فیلمên درێژ li xwe digirî û li nav van filman da belkî çendîn nehatibne bilavkirin û çendîn hatibne windakirin û dixwazim bêjim ku vekolîna min gelekî ya Kurd e ji bo pênasekirneka giştgîr ya dewlemendiya sînemaya Kurdî. Bi rastî min ji dema van salan da gelek fikir kiriye kanê ez dê çawa karim babetên filmên Kurdî pênase bikim. Binerîna min filmên Kurdî wate ew berhemên ku ji Kurdistana mezin hatîne berhem anîn bi her çar parçên Kurdistanê. Her wisa ew filmên bi hemahengiya digel hevbeşên Ewropî hatiye berhem anîn. Ya bi zehmetên yasîna van filmane li nav sînemayên niştimanî li Iraqê, Îranê, Tirkiye, Sûriye çunki heya niha dezgehekî berhem anîna Kurdî ya fermî nîne. Li ser pênaseya me em ê behsa du tiştan bikin ku dê pênasa me temam ket. Tiştê êkê ziman e. Li rastî da zimanê axaftina di nav van filman da zimanê wê welatiyê ew ê berhem anîna filmê têda birêve diçe. Bû nimûne bi Erebî, Türkî, Farsî yan jî bi diyalektên Kurdî, Soranî û Kirmancî. Li rexekê dî van filmane nîşaneyên siyasî û nîştimanî û navxweyî têda hene. Li dîv wê cihê film lê dihêk durustkirin. Li ber vê çendê em dikarîn bêjîn van filmane nasnameyên hevbeş hene. Guya bi zehmet e li hev du bihên cuda kirin. Ez dixwazim nimûneyekî bidem we ji bo nîşandana vê hevbeşiyê û aloziyê. Ez nimûneya berhemê derhênerê Kurdî, Îranî, Îtalî, Ferîboz Kamkarî diînim. Li sala 2010 wê filmek berhem anî bi zimanê Îtalî navê filma wî Gulên Kerkûkê bû. Filmeka dramayî bû ku kesên Îtalî û Iraqî têda pişikdar bûn. Film ji Hewlêrê hate durustkirin. û ev filme bi zimanê Erebî û Îtalî hate berhem anîn. û digel çend diyalogê kêm yê Kurdî di nav vê filmê. Çîroka vê filmê behsa sala 1980 diket li ser jinkekê bi navê Necla ku jineka doktora Ereb e ku heş kurekê Kurd diket bi navê Şêrko ku ev çîroka li demekî bû ku Iraq di nav şerî dabû. Ev filme behsa sînemaya Îtalî û Iraqî diket. Lê ji bo min vê filmê peywendî bi babetê doktora min heye. Çunkî film li Hewlêrê hatiye durustkirin û serdemekê mêjûya Kurdî bi hez diket. Ku derhênerê filmê bi ihsasiyên kurdayetiya xwe şad dibe. Li dawiye ez hîvîdarim babetê doktoraya min wêneyekî can yê filma Kurdî li Ewropa û Fransayê nîşan bide û ez bikarim bi cantirîn şekil vê babetê bigihînim. Cette thèse donnera une meilleure visibilité des films kurdes en Europe, en France en tout cas.